Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm. Bismillahîrrahmanîrrahîm. Elhamdulillahî rabbil alemîn. Wesselatu wesselamu ala rasûlîna Muhammedul emîn. Hemd û sena ji Xwediyê erdê, ji Xwediyê ezmên Rebbê alemê ezze we celle re. Selat û selamê Xweda li ser dermanê derida Sultanê Gula Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî we sellem re. Selama Rebbê alemê ezze we celle li ser we Musulmanê qedir giran re bê înşellah. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Musulmanê ezîz projeke me hebû. Me got ku heyatê Pêxember sallallahu aleyhî we sellem bi zimanî me yî kurmancî em dikê ji sêri de heya bini, destpêkirinê de heya dawiyê. Pêxemberê me aleyhî selam hate ser rûyê dinê, em dikê riya hatî ser rûyê dinê de dest pê bikin, heya riya ku wefat kirî bi zimanî me yî kurmancî em dikê wîne ser zimêne. Înşellah berê bi xwe fehmkirin bidin, paşê bi we fehmkirin bidin. Va proja me elhamdulillah dewam dikiye, îro jî em dikê bölüma 23 ya kaş kine. Heya niha di youtubê de 22 bölüm me yüklemiş kirin, va bölümê ku hîşev em dikê kaş kin bölüma 23 yay. Em di Kurda man, Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem hate bajarê Medînê, salekê li bajarê Medînê ma, Li bajarê Medînê Pêxember aleyhî selatu we selam hêdî hêdî nigê dewleta Îslamê da diçikînê ye. Ê muşrikê bajarê Mekkê dibêjin ku li Mekkê me bi Muhammed nikanbû, li Mekkê me nikanbû dengê Muhammed bibiriya, me nikanbû vana ji Mekkê pak bikirina, di Mekkê de me vana bikuştana. Vana rawûn çûne Medînê, niha Medînê bûne yek e, dest bi çêkirinê dewletekê kirine. Vana ro ro pir diwine, sayiyê van zêde diwê. Rokê vanayê pir biwin, werne ser me heyfê xwe ji me rakine. Semede wê jî muşrîk car cara ku li hevdu rû dinin, plan û proja datînin, diwêjin ku em çito kokê Muhammed û hevalê Muhammed bikolin. Ew wara vê fikrê dikin, Eleyhî selatu we selam pêxemberê me li bajarê Medînê ye, îstîxbaratçiyê pêxemberê me hene. Şandine ser yê karwanê bajarê Mekkê ye, îstîxbaratçiya îstîxbarat ji pêxemberê me re şandine, ya Resûlê Xweda Ebû Sufyan bi biye serokê karwaneke mezin e. Miletê bajarê Mekkê got çiqasa sermiyanî xwe heyê, perê xwe heyê, Gî hanîne arekê hezar deve semede tîcaretê şandine û serokê wê kerwanê jî Ebû Sufyan e. Pêxemberê me dibîsê hezar deve ser pistê tiji bar in, vedigerine têne bajarê Mekkê ye. Eleyhî selatû weselam diwêje ku em herin pêşiyê van bibirin, zaten heqê me jî di vir de heye. Wextê ku muxacîra, wextê ku hevalê pêxemberê me teve Resûlê Ekrem, Li bajarê Mekkê hîcret kirin hatine Medînê, wa sehabiyê mezin pireka, nola Ebû Bekîr, Umer, Ebdurrehmanê kurê Af, mal û milkê xwe tev li bajarê Mekkê terikandin, got çî xwe hewûnse, erdê xwe, milkê xwe, got çî xwe hewûnse Mekkê terikandin hatine bajarê Medînê. Muşrîkê Mekkê jî destê xwe da ser milkê wa misilmanana, yanî zeb kirin, zulm lê kirin, talana milkê misilmana kirin. Eleyhî selatu weselam hinekî jî dikê wê heyfê rakêye. Sehabiyê xwe li hevdu kom dikê, em çito bikin? Ya Resûlê Xweda em herin pêşiyê li wan bibirin. Pêxember eleyhî selatu weselam bane sehabiya dikê, Bîlal dibêje rawe dereke bilind, ban ke heyya lel cîhad, heyya lel cîhad. Bêje werne cîhadê, werne cîhadê, bira misilman li hevdu kom bin. Li Buyût Suqya derek heye li dervayî bajarê Medînê ye. Buyût Suqya niha kê deray apê Hecî çiye hece zanê, Xwedê nasîbê me giya ke înşella. Li hema li dervayî bajarê Medînê nêzîke qebra pêxemberê me eleyhî selam li wê derê xareke trênê heye, xaraja trênê heye. Sultan Evdilhemîd Xan selama Xwedê lê wê, rehma Xwedê lê bê. Ji vê derê trênek şandiye wê derê ye, trên hatiye girişê bajarê Medînê sekiniye. Li wê derê em dibêjin ku trên xare. Got meri darê wê xarê Xwedê kire nasîbê min, min jî çû min dî, got meri darê wê xarê li wê derê disekinê, bi wê ya piyê va dinêrê, Îstenbol tê bîrê mera, meri ji wê derê bînê Îstenbol disînê. Got meri darê Îstenbol jî, darê ser tirbê Ebû Eyyûb El Ensarî, Meri ji Îstenbul jî bînê Medînê disînê. Çunku sehabiyê Pêxember eleyhî selatu we selam Ebû Eyyûb El Ensarî li Îstenbolê medfûn e. ku meri darê ser tirbê Ebû Eyyûb El Ensarî, li wê derê jî meri bînê bajarê Medînê distînê. Li wê derê tirên xarî ye, tirên xari tiştek li wê derê tune, Pêxember aleyhî selatu weselam misilmana li wê derê kom dike, navî wê derê Buyûtu Suqya ye, Deyşta Suqya ye. Li wê derê kom dibin, aleyhî selatu weselam dijmêrê çend mere hatin, nêzîke 330 sehabî tê wê derê, 330 sehabî. Aleyhî selatu weselam dinêrê ku di nav va sehabiyê hatinî de ê ya şêxayê di bin panzdeh de jî hene. Danzdeh, sêzdeh, panzdeh zar re hatine, pêxemberê me wa zariya didê hêlekê. Di wê Ebdullahê kurê Umer tu ji ordiyê veqete tu xwe bide hêlekê. Qirrînî qêrînî bi Ebdullah dikevê, bere girî didê, Ya Resûlê Xweda ez jî bi we re werim? Na dibêjê tu zariyekî tu xwe bi hêlê de. Umeyrê kurê Se'dê kurê Ebû Weqas, Umeyrê kurê Ebû Weqas, birayê Se'dê kurê Ebû Weqas e, yaşê xwe şanzdeh ne. Umeyr dibêje tu jî xwe bide hêlê. Umeyr dibêje ya Resûlê Xweda te got ku ê yaşê xwe ji şanzdeh çûktir ê teve me newine. Wellehî ya Resûlallah yaşê min de û şeş in ya Resûlallah. Tu menêre ez î hûrik im, ez î kin im, ez î hinekî hûr im. Birayê min bira werê ji birayê min pirs ke. Temam diwê Pêxember aleyhîsselam birê xwe Se'dê kurê Ebû Weqas tê. Se'd diwê birayê te Umeyr dibê ku yaşê min 16 in. Rast e? Belê ya Resûlê Xweda yaşê Umeyr 16 in. Umeyr di nav ordiyê de dimîne. Umeyr dikê şûrî xwe girêdê ye, hinekî wa bûyî xwe yî kin e, şûrî xwe nikane girêdê ye. Birê xwe Se'd şûr li ser zik girê didê, ku rê de dimeşê, pozî şûr ra qûmê dikevê, ra heriyê dikevê, werga dikê Umeyrê kurê Ebû Weqas dikê herê meydana Bedîrê ye. Eleyhî selatû weselam li wê derê ordiya xwe kom kir, Çend meri ne? 313 meri, 313 şexs li wê derê ne. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem berê wan didê riya kerwên. Dikê herin pêşbiriyê li wê kerwanê bibirin. Ebû Sufyan xeber istandiye. Ebû Sufyan zanê dikê tiştek werê serê wan e. Ebû Sufyan jî berî kerwanê xwe didê hêleke din. Normalde ku dikê di vê riyê re herê, Ebû Sufyan riyê xwe diguhêrê di riyeke din re darê. Pêxember aleyhî selatu weselam ku xwe digeyîne wê riyê, dinêrê ku kerwan tune, ê nêzîke Bedîrê bûne, li Bedîrê ne, muşrîkê bajarê Mekkê jî xeberê standine, Muhammed teve ordiya xwe dikê werê pêşbiriyê li kerwanê me bibirê, semede wê jî ku çiqasa muşrîkê Mekkê hene gî hatine arekiye kom bûne, dikê li qarşiya ordiya Îslamê bisekinine. Çiqasa meri 905 meri tê arekê. Derê dikevine rê tên nêzîke Bedîrê. Bedîr gundeke di navbera bajarê Medînê û bajarê Mekkê de ye. Ê tên misilman çav li wan dikin. Eleyhî selatu weselam pêxemberê me misilmana giya li Bedîrê kom dikê, bi wan re dikê îstişare bikê. Gelê sehabiyano win çi dibêjin? Em derkevin li hember wan herbê bikin ya jî em vegerine bajarê Medînê. Fikrê we çi ye? Ebû Bekîr radiwê ser niga, Ya Resûlê Xweda, got tu çi bêjî se fikrê me jî ew e. Got tu li pêş me de bimeşî, em jî li pê te bimeşin. Ya Resûlê Xweda, got tu çi emrî bidî em ê werbikine. Fikrê we çi ye dibêjê? Hezretî Umer radibê ser niga, Ya Resûlê Xweda, em şûrê te ne şûrê te. Got tu şûrî xwe ji ber xwe kaşkî, deynî ser serê dijmin, em ê bi te re herine ser dijmine. Got tu şûrî xwe têkî şûnê, şinda vegerî, li pê te em jî vegerin, em şûrê te ne ya Resûlê Xweda. Aleyhî selatu ve selam careke di pirsikê. Wina kî çi bêjin, şexsekî di radewê ser niga, ew jî muxacîr e, xelkê bajarê Mekkê ye, ya Resûlê Xweda dibêjê, em nola qewmê Mûsa nakin li te. Qewmê Mûsa çi kir û di nav ayetê Quranê de derbas diwê. Got dikê derkevin herine herbê ye, diwê ya Mûsa tu û Xwedêyê xwe win herin herbê bikin, em e li vê derê win. Ya Resûlê Xweda em nola qewmê Mûsa nakin, em nawêjin tu û Rebbê alemê herin herbê bikin. Tu li pêş me bimeşî, em jî li pê te bimeşin ya Resûlallah. Pêxember aleyhî selatu ve selam careke di ban dike fikrê we çi ye? Yek radibe ser niga ya Resûlê Xweda her halde tu dixwazî ku şexsekî ji ehlê bajarê Medînê şorê bike. Va hersê canmêrê ku şorê kirinî Hezretî Ebûbekîr, Hezretî Umer û şexsê din vana xelkê bajarê Mekkê ne yanî muxacîr in. Aleyhî selatu ve selam dixwazê fikrê xelkê bajarê Medînê bisînê. Fikrê Ensariya bistînê. Ji Ensariya kî radibe ser niga? Se'dê kurê Muaz radibe ser niga. Ya Resûlê Xweda, ez wekîlê xelkê miletê Medînê me, xel, ez wekîlê Ensariya me. Binêrin 313 mêr kurê mêra hatine wê meydanê ye. Jê nêzîkê heftê heştê merî muxacîr in, Ê dine mayî di sud û nizame çend in, li ser di sidî ra nêzîke di sud û pêncey, ewana jî tev xelkê bajarê Medînê ne. Yanî zêdetirê eskerê Îslamê ji xelkê Medînê ne. Saadê kurê Muaz rabiye ser nigayê, Ya Resûlê Xweda, binêre pêçiyê xwe dirêj dikê, di wê gote vê behrê sor ra were mekîse, Qizil Deniz heye wê derê, Pêxemberê me li Bedîrê sekiniye, di naviberê ew şûna pêxemberê me ordiya xwe lê sekinandin dayî û di naviberê wê behrê de si kîlometre heye. Si kîlometreyî nêzîke behrê ne. Pêçiyê xwe dirêje Qizil Denîzê dike, Behra Sor dike, Ya Resûlê Xweda, got tu vê behrê sor rawere mekî, tu bêyî herin xwe navê behrê xin, di navê wê behrê de bifetisin, Wellehî ji xelkê bajarê Medînê mêrek li pê namînê. Bes ti rê ra were meke ya Resûlê Xweda. Got tu ku da bimeşî em jî li pê te bimeşine. Eleyhî selatu ve selam pêxemberê me temam dibêje Se'dê kurê Muaz te kêfê min pir xweş kir, Xwedê kêfê te xweş bike. Jê ra dua dike ji gotinê Se'dê kurê Muaz kêfê pêxemberê me pir xweş dibe, Pêxember aleyhî selatu ve selam jî siweda va hêviya vê gotinê ye û xwediyê wê gotinê Se'dê kurê Muaz e jê ra dua dike. Li wê derê Pêxember sallallahu aleyhî ve sellem ordiya xwe rûnişkandin dide. Muşrîke wê dane nêzîke misilmana diwine, wê şevê herb nêkirin, aleyhî selatu ve selam Pêxemberê me di konê xwe de ye. Destê xwe vekirine li ber Rebbê Alemê Ezze ve Celle digerê, dua dikiye Pêxemberê me aleyhî selatu ve selam. Dua dikiye û bi xwe re bere girî didêye, çavê xwe şil bûne, dengê xwe dicerifêye, destê xwe li wê derê rakirine jore Pêxemberê me. Binêrin, guriyê înê ku em darin li camiyê nimê dikin ya jî ku em pênc wext nimiyê xwe dikin se, em destê xwe li ber Xwedê vedikin, Em çito destê xwe li ber Xwedê vedikin? Em hinek wanî vedikin destê xwe li ber Xwedê, em hinek awanî destê xwe li ber Xwedê vedikin, em hinek destê xwe wanî vedikin, yanî vana gî şeklê destvekirinê ne. Pêxemberê me wanî jî vekiriye, wanî jî vekiriye, wanî jî vekiriye. Ama li dereke tenê Pêxember aleyhî selatu ve selam li ser niga sekiniye, destê xwe wanî rakirine jor e û dua dikiye, Ya Rabbî li ser rûyê dinyê mistek misilman heye ê bi te îman kirinî. Heger va mistek misilmanane helaq bûn se, kesekî li ser rûyê dinyê te îman bike namînê ya Rabbî. Tu wana helaq meke ya Rabbî, tu wana sitar bike ya Rabbî. Ya Rabbî tu zaferê nasîbê misilmaneke dibêjî û bi xwe re bere girî didî Hezretî Ebûbekîr damîş nawê dikevê konê pêxemberê me. Ya Resûlê Xweda, fîstanê xwe, cipê xwe li ser piştê ketiye radikê datînê ser, xwe tevê dikê. Ya Resûlê Xweda te xwe pir westan, te xwe pir êşand. Înşellah Xweda Ezze ve Celle ê yardime te û ordiya te kê dibêjê, Eleyhî selatu ve selam destê xwe da tînê, got siwe diwê ji konê xwe derdikevê, mizgînê didê sehabiya. Rebbê Alemê Ezze ve Celle dikê bi ordiyeke çava ney xaneyê yardime mekê ye. Xweda Ezze ve Celle soz da min, dikê melayîketa bişînê hawara me. Hezar melayîket, 3000 melayîket, 5000 melayîket li Bedîrê dikê werin yardime misilmana kine. Ew mizgîna da misilmana, kêfê misilmana xweş bîye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem misilmana dikê rêz e. Godone rêz li pêş wana bîreke avê hey. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bîrê avê li pêş xwe diterikînê. Bîr li pêş pêxemberê me. Eleyhî selatu weselam got ordiya xwe tev dikê rêz, şexseke yaşê xwe sû ye, tê ba pêxemberê me, navê xwe Hubab kurê Hubabê kurê Munzîr e. Ya Resûlê Xweda, te em wanî kirine rêz, te ew bîra jî danî pêşiya me, yanî bîrê avê di arê me û di arê dijmina de ye. Va tişta Xwedê ji te re got, yoxsa tu bi zanebûnê xwe dikî ye. Pêxemberê me dibêje ku ez bi zanebûnê xwe dikime. Ya Resûlallah ku tu bi zanebûnê xwe dikî ez se, ku îzna te heye se ez jî dixwazim di kelîma bêjim. Kerem ke ya Hubab, Hubab dibêje ku ya Resûlê Xweda. Binêre niha bîrê avê li pêş me ye, dijmin e were xwe bîrê geynê avê vexwe car cara em ê herin car cara em ewanayê werin va herba ê dirêj biwe ya Resûlallah. Heger em wê bîrê bidine paş xwe, herin li pêş wê bîrê bisekinin, dijmin nikane xwe bigeynê ser avê, heribe zû xelas bûye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, Temam ey Hubabê kurê Munzîr, fikrê te fikreke xweş e, em ê nolê gotinê te bikine dibêjê. Binêrin, pêxemberê Xwedê nawêjê ez pêxemberek im, Ê tewre rind ez zanim. Win kesek nolê min nizanin. Ma yaşê te çi ye? Yaşê te su ye? Tu şorê dikî? Şorê meke. Na! Eleyhî selatu we selam îstişare dikiye. Cari cara yek tişta yek însan ji yek şexsa bîtir zanê. Pêxember eleyhî selatu we selam neketiye tu herbayê. Qural û qaîdeyê herba pir zêde nizanê. Li wê derê Hubabê kurê Munzîr fikrê xwe diwêjê, eleyhî selatu weselam fikrê Hubabê kurê Munzîr qebûl dike. Li vê derê ku em hîn neketine herbê ye, ez ê tiştekî di bi we re pare vekim. Pêxember sallallahu aleyhî wesellem pêxemberê rehmê ye. Ene nebiyû rehme dibêje. Ez nebiyê rehmê me. Ez pêxemberê rehmê me. Belkî hinek dikê bêjin ku, Yaw Xoce Efendi tu hem diwêjî pêxember, pêxemberê rehmê ye, hem jî tu diwêjî ku ordiyek dayê pişt xwe, şûrê xwe kaş kiriye, hatiye dikê herbê bikê. Hineke bêbext, hineke heddî xwe nizanin, diwêjin ku pêxemberê we ji xûnê hez dikê, pêxemberê we ehlê şûr e. Em jî cewabekê bidine wan. Binêrin pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di heyatê xwe de, Ketiye 28 xezway yanî 28 heriba pêxemberê me ketêkê û 55 serîye yanî serîye bîrligê eskerîyê bîrligê ordîyê pêxemberê me şandine herbêye xa li ser wan nesekiniye. Ama ê ku pêxemberê me têdayî 28 in bi şexsî xwe ketiye 28 heribay. Di dewrê wî de 28 herb hatine kirine, 55 seriye bîrligê eskeriyê derxistine dervayê semedê herbê, semedê ku herin pêşî li dijmin bibirin, şandine dervayê. Viqasa herb hatiye kirine. Di nav va herbana de xûnê çiqasa însan hatiye rijandine. Binêrin Pêxember aleyhî selatu weselam 23 sala pêxember e, teve 28 herba bîye. Di 28 herbê pêxemberê me de. 138 misilman bûne şehîde, 216 muşrîk jî mirine bûne rêwî riya cehennemê ye. Yaho tu dikê 28 heriba bikiye, 55 seriya derxiye, viqasa herb dikê werê kirine, di navê viqasa herb de dikê 138 misilman şehîd bûn, 216 jî muşrîk dikê bûne rêwî riya cehennemê ye. Got Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji xûnrijandinê însana hez bikira, got tereftarê herbê wî ya, wellehî ê bi hezara însan di wa herbana de batina kuştin. Binêrin car cara mesele Erebê Mekkê, Erebê Medînê li hev dixin, di nav wa herbana de hezara însan têne kuştin. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam derdê xwe Ne kuştina însanayê, semedê kuştinê însana deri nakevê herbê ye. Herbê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fî sebîlîllah e, ji bona dînê Rebbê alemê ezze ve celle ye. Ew şexsê ku dikê di navbera însana û di navbera îmanê de bûne engel, Pêxemberê me dixwazê wa şexsana, wa engelana rakê. Derê dê xwe engelê di ara însana û di ara îmanê de rakirine. Derê dê pêxemberê me ne herê talan bikê, ziyanê bidê, herê li wê derê însana bikujê, wî bajarî fetih bikê, qiralê wî bajarî wê yêralti qaynaxî wî bajarî sömürmîş bikê, wa însana sömürmîş bikê. Xwiyê eniyê wan rêj kirî pêxemberê me. Emegî destî wan bixwe, deridê pêxemberê me ne vayê, haşa, deridê eleyhî selatû weselam ne dinyayê, herbê di tarîxê pêxemberê me de hatinî kirin, gî ji bona rizayê Rebbê alemê ezze ve celle ne. Qural û qaîdê herbê Îslamê hene. Îslam huququ heye. Îslam huququ çi dibêje? Ku tu çûyî herbê, tiye nêzîke jinan newîye, nêzîke îxtiyaran newîye, tiye nêzîke dîn adamiyan newîye, tiye nêzîke teleban newîye, tiye nêzîke nixwaşê xestexanê de newîye, tiye nêzîke zarya newîye, destî xwe dirêje zarya nekîye. Tiye însanê bêgune tiye nekujiye. Ha şexs e, esker e, derketiye li hember te yê dijminê Îslamê ye, wayî tiye di herbê de bikujî. Wekî din heqê te tune tu talanê bikî, tu ziyanê bikî, tu xisaretê bidî însana, tu heqî te yî wanî tune. Em bi ordiyê pêxemberê Xwedê ve dinêrin. Ku darin bajarekî fetih dikin, wî bajarî xirawe nakin. Ku di nav erdekî re dimeşin, wellehî pêle çîçekê vekirî nakin. Ewana ne zirarê didine heywana, ne zirarê didine kêzika, ne jî zirarê didine çîçeka. Zirarê nadine ti dera, zirarê nadine bajara. Ama em hîro bi herbê zalima ve dinêrin. Zalim kurê zalima bomba li ser însanê bêgune de dibarînin. Wa însanana di nav dereke teng de dikujin. Ne diwêjin zarî ye, ne diwêjin aciz e, ne diwêjin îxtiyar e, ne diwêjin dîn adamî ye, ne diwêjin telebe ye. Tev didine ber hevdu, teve bajêr hem dilî wa însanana dişeetînin, hem bajarî wa însanana dişeetînin. Herbê Îslamê de tiştekî wanî tune, misilman zirarê nadê tu kesa. Bav û kalê me çito bûne misilman? Ne zimanê erebî zaniwûn, ne cara Quran dîwûn, ne sunnet dîwûn. Sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam di bin qomutanlixê Îyadê kurê Xanem de hatine bajarê Ruhayê, hatine Urfayê, li Urfayê derbasa Adiyamanê bûn, Binêrin li Adiyamanê sehabiyê pêxemberê me heye. Safvanê kurê Muattal niha li Adiyamanê medfûn e. Li ser Adiyamanê re derbase El Ezîzê bûn, derbase Erzurumê bûn, Mardînê, Diyarbekirê sehabiyê pêxemberê Xwedê hene. Pekî çi kirin? Ma bi nola hineke bêbext gotinî, ma bi hukmî şûr bav û kalê me kirine misilman. Wellehî bi hukmê şûr kesek nekirine misilman. Çunkî ayeta Quranê heye, Estaizu billah, la ikrahe fîddîn, di dîn da zorleme tune. Tu dîn da nikanî însana zorlemîş bikî. Tiye zorê werî bûyî misilman e. Tiştekî wanî di dînê Îslamê de tune. Em kesekî nikanin ne bi zorê zimanî xwe, ne bi zorê şûrî xwe, ne bi zorê tifegê xwe em nikanin kesî bikine misilman, Xweda Azze we Celle va tişta yasax kiriye. Çito bûne misilman bav û kalê me? Hatin, bav û kalê me rehma Xwedê lê win, ku bi heyatê wan va nihêrîn, yaw vana têne gundî me, ku vana ji rezî me goşiyek tiri qut dikine, goşiyek tiri dixwin, Berva ya çengek xurme datînin ya jî perekî datînin. Vana talanê nakin, ziyanê nakin, vana însanê bêgune qetil nakin. Ku li gundê me diman sehabî, bav û kalê me bi heyatê wan va dinêrî, vana royê pênc wexta li huzûra Rebbê alemê ne. Bi durustlixî wan va nihêrîn, bi misilmanlixî wan va nihêrîn, bi ehlaqî wan va nihêrîn, li ser ehlaqî wanî şebaw bav û kalê me bûne misilman. Wana ji bav û kalê me re kîtab ve nekirin, saeta ji wan re sohbet nekirin, ayet û hedîs nexwendin. Bi heyatê wan ve nihêrîn, li ser heyatê wan hatin bûne misilman. We'za tewre mezin, wellehî heyata merayê heyata mera. Em hîro niha bi saeta sohbetê nakin, bira va sohbetana me nekirina, Tiştê ku em dikê ji cemaatê re bêjin, berî giya bira di heyatê me de em yaşemîş bûyana. Wellehî sohbeta tewre mezin yaşantî ye, yaşanti. Îro di heyatê me de yaşantiya Îslamê tune, semede wê jî em kesekî nikan bûne misilman e. Viqasa zariyê me, birayê me, pismamê me darine welatê Ewropê ye, darine Almên e. Xwedê hewînî me ji kê bihîstiye vegeriya hatiye, wellehî min du şexs kirine misilman, sê şexs bûne misilman, deh şexs bûne misilman. Em vê tiştê nabîsin. Em çûne Ewropê, ku xirîstiyanê Ewropê bi me va nihêrîn, li serê şexsî me me'dê xwe ji misilmana hev ketin. Em vê dibîsine, va jî semede me eybeke pir e mezin e, rûreşiyeke pir zêde mezin e. Xweda Ezzewecelle nefsa me giya îslah bike înşellah. Li Bedrê ye Pêxemberê me aleyhî selatu weselam temam dibêje Xubabê kurê Munzîr em ê vê bîrê avê, vê sarûncê avê bidine pişt xwe, em ê li pêşiyê bisekinin. Ordiya xwe dikê rêz, ku çito meri di nimê de safê dîgrê gurmikê xwe didê teniştê ev di, Pêxemberê me jî sehabiyê xwe dikê rêz, du rêz in. Rêzê paşiyê ew ê oqa davêjinê bira li paşiyê bisekinin. Ê ku dikê oqa bavên bira gavekê şinda bisekinin. Ê ku dikê mizraxa têkine dest xwe, tîra têkine dest xwe, ewana jî bira li safê pêşiyê bisekinin. Eleyhî selatû weselam ji wê hêlê darê wê hêlê, ji wê hêlê tê vê hêlê. Ê şexseke ye navê xwe Sevad e. Sevad hinekî qelew e, zikî xwe yî mezin e. Tim pêşa derdikeve. Eleyhî selatu weselam tê dinêrê Sewadê dîsa gavekê pêşa derketiye. Sewad dibêje şunda here. Sevê di şunda dişînê ku vedigerê dinêrê Sevadê careke di derketiye. Werga sê cara çar cara Sevadê tim gavekê pêşa derdikeve. Pêxemberê me got tê ba Sevêd. Dinêrê dîsa pêşa derketiye, çûkekî destay wî çûkî didê serê zikê Sevêd û Sevê di şinda gêr dikê. Sevad diwê ya Resûlallah zikê me êşiya. Ya Resûlê Xweda zikê min, te zikê me êşand. Pêxemberê me hema wî çûkî didê destê Sevêd, diwê Sewadê tu jî bide ser zikî min, aştera zikê min, tu jî min şinda gêr ke. Bira heqî te derbase hêlê min newê. Sewad wî çûkî da tînê kêlekê xwe. Rû dinê li hember pêxemberê me, xwe teve Resûlê Ekrem dikê û zikê pêxemberê me radimûsê. Radimûsê, radimûsê, eleyhî selatû weselam diwê sevad rawe ser niga te xêr e. Ya Resûlallah, 950 şexsê dijmin, neferê dijmin li hember me sekinîne. Belkî di vê herbê de ez bimirim, ez bûme şehîd, careke din ez te newînim. Min got ku bira di heyatê min de Cara dawiyê ramûsandineke bedena Pêxember aleyhî selam hewê. Ya Resûlallah ku ez dikê ji vê heyatê jî herim, bira karê min î tewrî dawiyê, bira ramûsandina bedenê te yî mibarek bê, min xwest ez bedenê te ramûsim, niyeta min va wû ya Resûlallah. Ordiya xwe dikê rêz tabî, du şexs negihîştine ordiye. Navê yekî Xuzeyîfetül Yemanî ye, bavê xwe jî Xusayl e. Va her du şexsana dereng mane, xwe nagihîne ordiyê, li hêlekê re viz diwin, ku çito di wê se dikevine destê muşrîka, dest ordiya kafira. Ê Ebû Cehîl vana dîgrê, we xêr e dibêjê, em ticarê xelkê bajarê Medînê ne. Me berdin, em dikê vegerin herine Medînê ye. Ebû Cehîl di wê li ser tiştekî tenê ez ê we berdim. Got sozî tiştekî bidine min ez ê we berdim. Çi sozî? Got niha min win berdan, win ê doxri vegerin, bizivirin, herine Medînê, win e teve ordiya Muhammed newine. Vî sozî midin ez we berdim. Ê wana jî ji pêxemberê me bihîstiye herb hîley, li wê derê dikê hîleke xwe bikine. Temam diwêjin soz didine Ebû Cehîl, Ebû Cehîl wana berdidê, nefesê li ba pêxemberê me disînin. Ya Resûlallah em hatin. Win bi xêr hatin, serçava hatin di wê eleyhî selatu we selam, win çito hatin ka ji min re bêjin. Ya Resûlallah em bi yaxlîşê bi xeletî em ketine nav destê ordiya muşrîka, wana em girtin, ê win çito berdan? Ya Resûlê Xweda wana şertekî em berdan, got wine teve ordiya Muhammed newine, vegerine Medînê em ê we berdine. Em berdan ya Resûlallah. Ê temam, madem we va soza da wan, we got ku em teve ordiya Hezretî Muhammed nawin, de vegerin, herne bajarê Medînê vegerin. Ya Resûlallah, te got û herb hîleyê. Got min got herb hîleyê se, min negot derewa bikin. Misilman zanibê serî xwe jî dikê werê qutkirin, misilmane derewa nekê. Got misilman sozekî bidê se ê li serê sozê xwe bisekinê. We gotina min yaxlîş fehm kiriye. Herb hîleyê. Yanî di herbê de li qarşiyê stratejiyê dijmin, planê dijmin, tu jî yek stratejiyê xwe yê şeba û çêkî ye. Dijmin diwêje ku misilman e di vê hêlê de werne me, win vê hêlê de herne ser dijmin. Herb hîleyê vayê. Yanî ne ku mere herbê de derawa bike, însana bixapînê. Herbê de misilman nikanê ehlaqsiziyê bike. Misilman di herbê de jî nikanê derawa bike. Û wa her di şexsana careke din dişînê bajarê Medînê. Hele win carekê bifikirin, li hember te 950 muşrîk hene, 313. Musulman e li ba te ne. Semede te yek yek e. Ama Pêxember aleyhî selam nawêje yek yek e. Soz berî her tiştî ye. Vegerin herine bajarê Medînê û vedigerin dogri berê xwe dine Medînê ewana darin. Pêxember aleyhî selatu weselam ordiya xwe tev kiriye rêze di navê wê ordiyê de sehabiyek e. Ya şêxa dew didine. Ê winkê bêjin ku yaw xocam te gava berê got eleyhî selatu weselam pêxemberê me zarê ku ya şêxa ji panza çûktir û ji ordî re qebûl nedikirin, qebûl nedikirin, digot win nawine esker, ama tu niha dibêjî ku yekî dew û di salî teve ordî ye. Ewî dew û di salî kî ye? Enesê kurê Malîk e. Enesê kurê Malîk kî ye win zanin? Ji kîse devê Pêxemberê me eleyhî selam di navê sehabiya de ê tewr zêde hedîsê Pêxemberê me rîwayet kiriniye. Pêxemberê me Enesê kurê Malîk rind nas dike, zariyekî bi firêset e, bi fehm e, ku çi diwinêse qeyd dike, mejî xwe yî saxlem e, yanî bira di teşbîxê de xeta newê, Pêxember eleyhî selatû weselam bi xwe re qemerek haniye, qemer e. Enesê kurê Malîk li wê derê dew di salî dikê ji qemera qemera pêxemberê me wê dikê wê herbê kaşe qemerêkê yanî ku li wê derê çi tê kirine se pêxemberê me ku çi şorê dikê se Enesê kurê Malîk her tiştî dikê qeyd bikê qeyd bikê semede wê Enesê kurê Malîk haniye Enes dikê herbê nekê li paş ordiyê bisekinê û herb dikê dest pê bikê muşrîk hatin li hember misilmana sekinîn. Dengê misilmana û dengê muşrîka darê hevdî ye. Herb herba Bedîrê ye. Herbê Bedîrê kîjan mehê de tê kirin hûn zanin? Pêxemberê me ku hîcret kir hate bajarê Medînê. Salekê li Medînê ma, sala di diya di meha Şe'banê de. Em niha di kîjan mehê de ne? Em mehê Şe'banê de ne. Hîn çend riya berê meha Recebê xelas bû, di mehê Recebê de şeva Mî'racê hebû, riya 27 bû, hîro jî em di meha Şe'bên de ne. Misilman di mehê Şe'bên de ne, li bajarê Medînê, di dawiyê mehê Şe'bên de Xweda Ezze ve Celle sûrekê ji sûrê Baqara ayetekê nazîl dike. Kîjan ayetayê? Estaizu billah. Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyâmu kema kutibe alellezîne min qablikum leallekum tetteqûn. Ey ew kesê îman kirinî, Xwedê rojê li ser we ferz kir, eynî nola ew ummetê beriya we li ser wan ku çito ferz kirse nola ser wan ferz kirî, rojê li ser we jî ferz kir, belkî bi rojegirtinê teqwê we zêde biwê. Leallekum tetteqûn. Win rojiyê bigrin belkî bi girtinê rojiyê teqwê we zêde biwê. Semede vê jî Xwedê roji li ser we ferz kir. Heya wê royê hîn di dînê Îslamê de roji ne ferz e. Binêrin dew sê sala li bajarê Mekkê hate bajarê Medînê salek derbas û kete sala dew û pênca, sala dew û pênca de Xweda Ezze ve Celle li ser misilmana dikê rojiyê ferz bikê. Yanî sala siftih, sala didiya a sisiya roji ferz newiye, roji sala misilmanlixiye dew û pênca da ferz biye. Meha Şe'bên day Pêxember aleyhî selam misilmana kom dike, di dawiyê mehê Şe'bên da ji misilmana re xutbekê dixûnêye. Evdirehmanê kurê Af wê xutbê tabî ji me re diwêjê sayfekê zêdetir e, xutbeke dirêj e. Pêxember aleyhî selam qale fazîletê mehê rojiya Remezanê dike. Misilmana hîn di heyatê xwe de tu cara mehek sax bi roji derbas nekine. Berê cari cara di heyatê xwe de roji digirtin ama di rojiyê wan de siûr tune û paşîv tune û. Bi vê rojiyê dikê siûr têkevê heyatê misilmanayê. Qale ferzê rojiyê dikê, qale bereketê rojiyê dikê. Şehrû Remezan unzîle fîhîl Quran Xweda Ezze ve Celle di şehrû Remezanê de ellezî unzîle fîhîl Quran di vê mehê de Quran nazîl kir. Va meha mehake bereketî ye. Xêreke di vê mehê de werê kirin bi heftê xêr ye. Dibêjê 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 heyecaneke mezin dikevê nav dilê misilmana. Dikevine meha rojiya Remezanê di heştê rojiyê de heşt rone misilmane bi rojine Bîlal Hebeşî ban dike, Heyya lel cîhad, heyya lel cîhad divê bi devê rojê misilman hatine meydana Bedîrê. Di meha rojiya Remezanê de li hember muşrîka sekinîne dike herbê bikine. Li wê derê muşrîk in, dengê misilmana û dengê muşrîka tê hevdîye, qural û qaîdeke ereba heye, yanî kultureke erebayê herbê heye. Ew kultura çi ye? Navê xwe mubarezeyê, mubareze. Yanî berî ku ordi bi hev kevê, ordi bi hev re herbê bikê, berê ji wê ordiyê û ji vê ordiyê ya peyak, ya du peya, ya sê peya deridikevin, berê ewana li hevdi dixin, Ewana ku dimirin vê carê ordu bi hev dikevê. Muşrîk dengê muşrîka tê, sê muşrîk derdikevin têne pêşiya ordiyê. Navê yekî Utbe ye, Utbeyê kurê Rebîa, navê yekî Şeybeyê kurê Rebîayê, Utbe û Şeybe birayê hevdin e, navê yekî jî Welîdê kurê Utbeyê, Welîd kurê Utbeyê. Yanî du bira û kurek derdikevine pêşiyê. Dengê xwe bilind dikin. Ya Muhammed, de ji me re sê peya bişîne, bira werin li hember me bisekinin. Eleyhî selatu we selam divê wine kî herin? Sê şexs radewine ser niga, her sê jî birayê hevdin e. Af, Muaz, Muawîz, zariyê Sumeyrayê ne, xelkê bajarê Medînê ne, her sê rawine li ser niga sekinîne. Ya Resûlallah got tu îznê bidî, em ê derkevin li hember van bisekinin, em ê li van xine. Resûlê Ekrem diwê Muawîz, tî çûkî, hele tu şûna xwe rûne bira yekî din rawê. Ebdullahê kurê Rewaha şûna Muawîz radiwê ser niga. Sê peyayê xelkê bajarê Medînê li ser niga ne. Eleyhî selatû weselam piştê wana misdidê, dişînê meydana Bedîrê, meydana herbê. Tên li hember wan disekinin. Utbe dengê xwe bilind dike, Hûn kî ne? Em xelkê bajarê Medînê ne. Ban dike, Muhammed diwêje, Di nav we de peya tune hûn, te ji me re cotkarê Medînê şandine, çîfçiyê Medînê şandine, wekî di kesek nema tu ji me re bişînî. Em bi van re herbê nakin, çimkî em vana tiştekî nahesiwînin. Haşey we sehabiyana. Hersê sehabî bi dilekî şikestî careke di vedigerin, Pêxemberê me diwê hele win werin, Xwedê ji we razî ye win mêr kurê mêran e. Elî dibêjê rawe ser niga, Hemza rawe ser niga, Ubeyde rawe ser niga. Hezretî Hemza wê royê ya şêxa 59 in li ser nigayê, Hezretî Elî ya şêxa 25 in li ser nigayê, Ubeyde ya şêxa 53 ne talê Pêxemberê me re ya şêxa li ser nigayê. Eleyhî selatu we selam we hersê mêr kurê mêrana pêşa dişînê. Hezretî Hemza yaşê xwe 59 in li hember Utbe sekiniye. Ubeyde li hember Şeybe sekiniye. Welîd kurê Utbey Hezretî Elî û Welîd di yaşî hev dane, Hezretî Elî jî li hember Welîd disekinê. Şûrê xwe kaş dikin, li meydana Bedrê li hev didixin, Hezretî Hemza bi şûrê siftih Utbe dişînê cehennemê. Hezretî Elî Welîdê dişînê cehennemê, Ubeyde û Şeybe li hev dixine, li wê derê Ubeyde birînek li niga dikevê, şûrek li niga dikevê, dikevê xarê, quraleke herbê hey, ku êdin peyê li qarşiyê xwe kuştiwin, kanin yardime hevalî xwe kin, Hemza û Elî yardime Ubeyde dikin, li wê derê Şeybe jî dişîne cehennemê û misilman ji binî niga ban dikin, Tekbîr, Allahu Ekber diwêjin, kêfê misilmana xweş diwê, Hemza, Elî, Ubeyde vedigerin, çavê Ubeydeyê şil in, Ya Resûlê Xweda tu yê qusûrê miaf kî, ez birîndar ketim ya Resûlallah. Xwedê zanê ez ê bi vê birînê jî li vê derê bimirim. Ya Resûlallah, got ez bi vê birînê bimirim se, ma ez jî ye şehîd bûme. Eleyhî selatu we selam, tu jî ye şehîd bûye ey Ubeyde, tu jî ye şehîd bûye dibêjê. Û herbê mezin dest pê dike, li hev dixin. Di tarîxa Îslamê de cara siftih, cara ewil muşrîk û misilman li hember hev disekinîne, li hev didixine. Du hespê misilmanayê tenê hene, ê muşrîka li ser du sed hespî re ye. Quwetê misilmanayê pir e kêm e, ama Rebbê Alemî Ezze we Celle oridiyê bi çava nêne xaneyê, şandine arî misilmanayê, alîkariyê misilmanayê. Ewana li wê derê yardime misilmana dikine. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam cari cara fîsanî xwe kome hev dike pêle erdê dike. Jê pirs dikin ya Resûlallah tu çira werga dikîye? Va meydana tiji melayîket bûne ez naxwazim pêle qanadê melayîketa kim. Û meydana Bedîrê bîye meydana melayîketayê, 5000 melayîkete li wê meydanê ne li teniştê misilmana sekinîne. Bi hev re herbê dikin. Xweda Ezze ve Celle zaferê dike qismetê misilmana. Misilman herbê qazemîş dikin, misilman muzaffer diwin. Ji misilmana 14 şexs diwine şehîd, ji kafira ji muşrîka 70 meri diwê ehlê cehennemê, odinê cehennemê, kevirê cehennemê, rêwî riya cehennemê. Li hêlekê 70 meri miriye, li hêlekê 14 misilman bûne şehîde. Li hêlekê 13 û 313 mêr kurê mêra hene, li hêlekê 905 muşrîk heye. Çi bû? Tu bi sayiyê ve dinêrî se muşrîke pir in, muşrîk sê qatê misilmanan e. Yanî li misilmanekî sisê lê dikevine. Ama Xweda Ezze we Celle hêla misilmanayê. Got Xwedê bi hêla yekî wê se, ma hêlê wî tê erdê, wellehî nê erdê, misilman qazemîş dikin, 70 muşrîk li wê meydanê dimirin, 70 muşrîk jî di wê esîrê misilmana, esîrê bûne ketine nav destê misilmanayê. Û herb xelas di wê esîrê misilmana hene, di bira hene, sê bira hene, min got ya Af, Muaz, Muawîz, her sê birayê hev in, di herbê de ji sehabiyekî pirs dikin, Ebdurrehmanê kurê Af, Ebdurrehman xelkê bajarê Mekkê ye, muhacîr e, têne ba diwên got Apo, Apo, Tîye Ebû Cehîl re were mekî, Ebû Cehîl kîjan ay em Ebû Cehîl nas nakin. Windikî Ebû Cehîl çûkin. Ebû Cehîl pir îşkence li pêxemberê me kirine. Zikê pêxemberê me êşandiye. Pêxemberê me ji Ebû Cehîl tewr hez nake. Dijminê pêxember e. Em dixwazin dijminê pêxember bi destê me were kuştin. Hele ji me re bêje Ebû Cehîl kîjan ay. Ebdurrehmanê kurê Af Carekê wa bi hêlê xwe ve dinêrê, Ebû Cehîl li ser piştê hespê ye, di wê vayî hanê dolbendê xwe yê sor Ebû Cehîl e. Tiliyê xwe dirêjê dike, ku hîn destê xwe dananeye jêr, her sê bira saldirmîşe Ebû Cehîl dikin. Li wê derê birayê tewrî mezin Af di wê şehîd, Muawîz birîndar dikeve. Ama li wê derê Ebû Cehîl jî dikujin. Ebû Cehîl jî ketiye xwarê ye, sekeratê dayê dike bimrê ye. Herb diqedê, xeberê didine pêxemberê me. Ya Resûlallah mizgîna melte, me Ebû Cehîl kuşt ya Resûlallah. Birayê me yî mezin Af bû şehîd, Muawîz birîndar e, ama wellehî me Ebû Cehîl kuşt ya Resûlê Xweda. Pêxemberê me kêfê xwe xweş diwê, ama bane Ebdullahê kurê Mesûd dike. Ebdullah diwêjê hele here binêre, kanî rast e ne rast e, kanî Ebû Cehîl rastî miriye yan nemiriye. Ebdullahê kurê Mesûd dişînê, Ebdullah di navê miriyê muşrîkê Mekkê de digerê. Dinêrê dengî yekî tê ye, ban dikê, bi xwe xwe dikê nalîne, darê ser bedenê wî disekinê. Dinêrê ku va Fîraûnê ummetê, Nemrûdê ummetê Ebû Cehîl e. Nigê xwe da tînê serê sepetê Ebû Cehîl. Dikê Ebû Cehîl bikujê ye. Ebû Cehîl diwêjê ku şivan û Ebdullahê kurê Mesûd şivanê bajarê Mekkê û Ebû Cehîl pir îşkencê mezin li Ebdullahê kurê Mesûd kir û şexsî xwe hûr e, kinik e, ama îmanê xwe îmaneke pir e mezin e. Rokê li hinda Ke'bê sûreyê Rehman dixwînê, Er-Rehman ellemel Quran dibêjê, muşrîk didine nav xwe, lê dixin, lê dixin, Dinêrin ku hêdî ketiye xwarê. Ewana dibêjin belkî miriye, werga bela xwe jê vedikin, werga dûrê dikevin darin. Ebdullahê kurê Mesûdê şexsekî werge, hîro jî ew sehabiyê kinik, nigê xwe daniye serê sepetê Ebû Cehîl e, Ebû Cehîl dikê mirinê te ji dest min wê ye diwêjê. Ebû Cehîl zati dikê bimrê ye û tiştekî pirs dikê. Ebdullah diwêjê, kê qazemîş kir ez ji min re bêje. Me qazemîş kir, Muhammed qazemîş kir. Îslamê qazemîş kir, Îslamê. Hîro îman ezîz bû, hîro kufr zelîl bû. Hîro îmanê qazemîş kir, Îslamê qazemîş kir dibêje. Nawêjê min qazemîş kir, nawêjê me qazemîş kir. Nefsê teve gotinê xwe nakê. Hîro dînê Xwedê qazemîş kir, hîro dînê Xwedê ezîz bû. Ebû Cehîl, Ax, ax diwêjê, me çito qazemîş nekir, gerek me qazemîş bikira dibêjê, dikê bimirêye, Ebdullah şûrê xwe ra dikê, dikê bikujêye. Ebdullah diwê bisekine, xwasineke misteyê, te xêr e, bi şûrî min min bikuje. Bira wî şûrî te ez nême kuştin, go ez dikê werme kuştin, bira ez bi şûrî xwe werme kuştin. Ebdullah bi dikenê, temam diwêjê, çito dixwazî bira wergawê. Şûrî Ebû Cehîl radikê, wî şûrî dizik radikê, Ebû Cehîl li wê derê dikujê. Tê ba Pêxember aleyhî selam, Ya Resûlallah mizgîna min li te, birîndar bû, ketû û dikê bimra, mirina xwe ji destê min bû, me Ebû Cehîl kuşt ya Resûlallah. Misilman careke di ban dikin, tekbîr, Allahu Ekber diwêjin. Fîreûnê ummetê Ebû Cehîl li meydana Bedrê hate kuştin. Kêfê misilmana xweş e, hêlekê jî 70 esîr, 70 girtî di dest misilmana de ye. Ê ayetê li ser esaretê, li ser esîra hîn nazîl nebûne. Sûreyê Enfal da dikê paşê va ayetana nazîl bûn. Yanî hukmê esîra tune. Em çito bikin? Pêxemberê me careke din bi sehabiya dişêwiriye. Win çi diwêjin? Em va esîrana çito bikin? Hezretî Ebûbekîr radiwê ser niga. Ya Resûlallah gote gule min kîse. Vana meriyê me ne. Em ê giya berdin. Bira herin ya Resûlallah. Em ê rehmê xwe rawere wan kine. Xwedê ji ser razî wê Ebabekîr diwêjê. Em çito bikin? Fikrê we kê çi ye? Hezretî Umer li ser nigayê. Ya Resûlallah, gote guhê bidî min se ya Resûlallah, em ê vana giya bikujine. Di nav van de mal û meriyê me hey, em ê giya bikujin ya Resûlallah. Ti mal û meriyê min teslîme min ke, ez bi şûrî xwe mal û meriyê xwe bikujim. Ya Resûlallah, li vê derê Ebbas hey, Ebbês teslîme Hemza ke, Ebbas apê pêxemberê me ye, bira bira li wê derê Hemza Ebbês bikujê. Ya Resûlallah, Kurê Ebû Bekir Evdirehman di nav esîrya de ye, mişîk e. Ya Resûlê Xweda bira Ebû Bekir jî kurê xwe Evdirehman bikujê dibêjê. Pêxemberê me tiştekî nabêjê, darê dikevê konê xwe, hinekî di konê xwe de dimînê û derê dikevê derva. Ebû Bekir, halî te û gotinê te eynî nola halê Pêxemberê Xwedê Îbrahîm û Îsa ye. Ey Umer! Halê te û gotina te jî eynî nola pêxemberê Xwedê Nûh eleyhî selam û Mûsa eleyhî selam e diwêjê û pêxemberê Xwedê diwêjê ku em ê va esîrana rakin bone bajarê Medînê ê ku perê xwe henî ê werin bedelê bedelê bidin fîdyekê bidin em ê li hember wî pereyî esîrê wan teslîmê kin ê ku kesekî xwe tineyî nikan bedelê esîrê xwe jî bidin Li bajarê Medînê zariyê ku xwandiniyê nizanin, 15 zariya ê ho bikine xwandiniyê, ho bikine yaziyê, li qarşiyê elimandinê xwandiniyê em ê wa esîrana berdine dibêjê û vedigerin têne bajarê Medînê, 27 ê Remezanê de têne bajarê Medînê. Yanî di tarîxa Îslamê de herba di navbera misilmana û di navbera muşrîka de hatî kirin herba Bedîrê ye. Bedîr, Bedîr herbeke mezin e, di wê herbê de misilmana qazemîş kiriye. Xweda Ezze ve Celle herbê nola Bedîrê nasîbê misilmana kê, heya roja qiyametê tim dikê herb wernekirine. Înşellah tim di va herbana de misilmane serbilind biwin, misilmane muzaffer biwine. Xweda Ezze ve Celle Ew engelê di navbera însana û di navbera îmanê de rakirinê bikê nasîbê me giya înşellah. Rehma Rebbê Alemê Ezze ve Celle li ser şehîdê herba Bedîrê wê, li ser şehîdê herba Uhudê wê, li ser şehîdê herba dînê Îslamê giya wê înşellah. Rehma Xwedê li ser şehîda, li ser alima, li ser şuheda, li ser meşayîxa, li ser pêxembera û li ser miriyê we cemaata hazir giya ra bê înşellah. Ve axiru de'wana enil hamdulillahî rabbil alemîn. Riza elillah. El Fatiha ma'a salawat.